Birayê Cemile çê dibe. Cemile feq dikir ku di rojên dawiyê de halên xerîb li ser diya wê û bavê wê ne. Di nava xwe de bi dizîka dipeyivin û dikeniyan. Cemile di ber xwe de got: Ecêb, pir ecêb. Wê şevê Cemile xwe di binê lihêfê de qurnisan dibû û bi lîstokên xwe dilîst. Piştî kêliyekî diya wê û bavê wê hatin oda Cemile. Li ser nivîn rûniştin. Diya wî gote: Şîrîna min, tiştekî pir muhîm ku divê em ji te re bêjin heye. Bavê wê gote: Wê ji nêzik de bebekek ji me re çê bibe. Çavên her duyan jî dibiriqîn. Cemile ecepmayî û hêdika got: Bebek? Bebeka rast tê? Yani ez ê bibim hek, ez ê bibim abla. Piştî wê rojê Cemile her daîm li zikê diya xwe dinêrî. Ev zikê ku di halê normal de dûz bû, niha her daîm mezin dibû. Wekî topê gupgirover xuya dikir. Dema ku Cemile wê şevê bi Tombiş re tenê ma, hev îdare kir û got: Tu bawer dikî Tombiş, ez ê bibim hek. Kî dizane çi li pêşiya min e? Roja dîtirê bavê Cemilê di wextê belawbûna mektebê de hat. Cemilê bi hev xwe re avête hembêza bavê xwe. Bavê wî jî ew baş hembêz kir. Pişt re jî jê pirsî: Ka bêje şîrîna min, tu dixwazî birayê xwe bibînî? Cemilê pirsî: Birayê min hate dinyayê? Belê, îro di wextê nîvro de. Dema ku tu li mektebê bû. Baş e, wê navê wî çi danî? We navê wî çi danî? Murat. Bavê wî gote: Haydi keça min. Em baxekî kulîlk û çixolata ku diya te herî zêde jê hez dike bistînin. Temam, ema em ji bo birayê min jî lîstokekî bistînin. Bavê min: Ji bo Xwedê, ji bo Xwedê. Piştî saetekî Cemile û bavê xwe hatibûn nexweşxaneyê. Ev saet ji Cemile re wekî umrekî hatibû. Pir bi kelecan bû. Li ser tiliyên lingan xwe bi ser dergûşê de xwar kir. Tam di vê esnayê de Muradê hûrik çavên xwe vekiribûn. Çi qas piçûk bû wiha? Cemilê masiyê lîstok yê ku bi taybetî ji bo wî hilbijartibû pêşkeş kir. Aha îşte re birayê min, ev ji bo te ye. Piştî ku diya wê Cemile hembêz kir û ew maçî kir, rahişte Murat. Ma Cemile hiç disekine, wê ji hema xwe xiste nava wan. Xwast ku birayê xwe yê piçûcik bixe hembêza xwe de. Cemile Murat bi baldarî digirt û hêdika di guhê wî de got: Ez ji te hez dikim. Tu zanî ez kî me? Ez heka te me, berxikê min. Cemile diya wê, bavê wê û birayê wê yê hûrik cara pêşî bû ku hatibûn cemhew. Cemile pir kelecan girtibû. Ji kêfxweşiyê zimanê xwe winda kiribû. Murat tiliya xwe bire devê xwe. Pişt re jî mirûzê xwe tirş kir û dest bi girî kir. Diya wî gote: Niha birçî bûye ku şîr bidime vê baş bibe. Diya wê xwe li ser qoltuqa şîn ya li odeyekî baş bi cih kir û Murat xiste hembêza xwe. Cemile pirsî: Bîberona wî kanî? Diya wê ew wiha serwext kir: Ez ne bîberonê, şîrê dayîkê didime şêrîna min. Gelekî pratîk e. Kêliyekî din tê jî bibînî. Şîrê dayîkê her daîm hazir e ji bo vexwarinê. Hem bi çêj û xwedîker e. Birayê Cemilê derhal dest bi mêtîna çiçikên diya xwe kir. Wekî ku bi salan ne çiçik dimêt. Hosta bû. Hem jî ji halê xwe dilxweş xuya dikir. Cemilê bi ecepmayî pirsî: Ma ez ji wîsa Xwedê dibûm? Diya wî gote: Belê delala min. Allah Allah, hiç naye bîra min. Piştî ku Murat têr xwar dev ji çiçikan berda, bavê wî rahiştê, hêdika li pişta wî xist û xaza wî derxist. Pişt re jî ew hêdika li ser dergûşa wî ya piçûk dirêj kir. Cemilê
Pirsî: Tê îşev werî malê ne wisa dayîkê? Nexêr keça min, ez û Murad em ê qederekî li nexweşxaneyê bimînin. Divê ez ewle bim ku her tişt di rêya xwe de dimeşe. Pişt re em ê bi hev re vegerin malê. Tê bibînî şêrina min, wê zeman wekî avê derbas dibe. Tu pir zêde dûr namînî ji me. Cemîlê ji bavê xwe pirsî: Vê biraya min kengî dest bi meşiyê bike bavê min? Bavê wî hîr hîr keniye û gotê: Ka bisekine, berî yek salî nameşe. Cemîlê pirsî: Ez dikarim vî hînî meşiyê bikim? Tabî tu dikarî vî hîn bikî, delala min. Cemîlê bi serbilindî got: Hûn ê bibînin ez ê çi û çi şanî vî bidim. Aha bi rastî min niha ji hêkîtiyê pir hez kir. Wê şevê bavê wê Cemîle bire restorantekî pispehî. Wê ji dayîkbûna Muradê piçûk pîroz bikirana. Bavê wê got: Binêr ez ê tiştekî ji te re bêjim keça min na delal. Heke tu hîs bikî ku em bi Murad re ji te bêtir eleqedar dibin? Dixwazim ku tu ji me re bêjî. Çawa ku tu cara pêşî dibe hek, em jî cara pêşî dibin xwedî du zarok. Emanet ha ji bîr neke keça min. Dibe ku em di serî de xetayê bikin, lê ez soz didim em ê hewl bidin ku ji bo we herduya jî ya herî baş bikin di vê navberê de. Ez baş dizanim ku tê bibe xuşkek pir baş berxika min. Cemîle got: Tu jî qenctirîna bavayî, tu zanî bavê min. Çîroka me li vir qediya rêza Cemîle hûn dibînin, hûn dikarin bikirin, bixwînin.